Evde radyoya denge gele. Jinavendan uçağına radyo denge gelden başkodarın heceyru pazdehi mijdarı 2024 inili Brüksel'e saat dehle amede 12. Hemen uçağında var ojede peşkeş bikindem de mazadi areber apoye. Belgodarın hecali gevere tevgere dagir keri hatta spekerin navçaya gevere ya jole mergel bejaya gündem bilind basan Soryan, Dileze, Mare, Şahe Pakenke o şişemzine tevgera leşkeri hatiye despekirin. Ev tevgerli qada geliye diriyane teme şandın o gelek leşkeri kontrajı tevlibune. Hat ragahanlı kulise riya nabera bajaru ke bajergehi o navenda gevere kare le gerina lemayinan hatiye kirin. Gerilla TV dimene çalakiye havayı parvekir navenda ragahandunu çepemeniya HPG disuye ke jodme hede leser çalakiye vagahi da bu. Bistune he jodme hezelme yekiniye dagirker alakada berfedan ya sergele kısım ben kontrol afade. Sihe jodme saat pazdu bistande despeke yekiniye me yaşayit ahinmuş je havayı leve yekiniye dagirkeran kıstan. Dencama çalakiye de se dagirker hatine cezakirin du dagirker jibi girani bilindar bune. Akif jibu şazdehi mijdari banga lemeşekülü nekir. Federasyona karkerin penaber yen Almanya Akif bida xuyaneke bankla hem penaber ankir kulü kölü nedimeş u mitinga şazdehi mijdari de cihi bikirin. Akif dida xuyane de vadi beje. Leser Reber Abdullah Öcalan basalane tecda girankir iteme şandın. Desilatarya faşisti AKP MHP tecide hemu girtikan belabkiriye u armanş dike kube tecide girtiyen siyasi teslim bigire. Akif Diyarkir Kudesilatarya faşisti AKP MHP zindaneli Türkiye u Bakure Kurdistan'a kirna qaden türnekirine. Akif ve bange da xuyane yaxwa bidavikir. En bankla herkesi dikin ku tevli mitinga mezin aşazdehi mijdari roja şemi gali köli nebibin ucu bu azadiya Reber Abdullah Öcalan uçareseri yapırskireka Kurt denge xwa beginin raya giştiya cihane. Jibu meşakülüne belavukatın belavkirin Almanya Bajarı Frankfurt'e komisyonun idari uqada civaki barmanca tevlibuna meşhu mitinga şazdehi mijdari likölüne belavuk belavkirin. Dedema belavukatın belavkirin de serdan amalan jihatekirin u hategutin ku meşhu mitinga likölüne jibu azadiya reber apoye. Endamın komisyonu balkşanı sergiringa tevlibuna begirseyi ugutin dilgirtina reberti dilgirtina kurdane azadiya reberti azadiya kurdane. Hategutin ku jibu çuna kölüne ji organize kirna otobüs zanji tamam kirine. Em jibri azadiya fiziki reberti Türkçe seriyekten kabulnaken de Slata Türk pergala işkence o kırkirine yani dici Reber Abdullah Öcalan'da domine. Lemberi ve pergaleye gele herime bakuruşate Suriye nerazine Jınabına ve Emire El Said Jibu jibajare şeda de vuhad beje ev heditine parezer an malbate bes nabinen emjinin herema başur de behemu rebazan tekoşina jibu azadiya fiziki reberti bedominen Fatma Elvadi jivuha dağve tebi ve pergale jile reber apo girtigaha imraliye jinnifşan re giriye navenda azadiye felsefeya ve dizaningehin cihane de tenxuenden hata azadiya ve fiziki bidesteke ve tekoşina me ranavaste Zehre Al-Ahmeji Balkşan Servan Xalan Reber apo jibu azadi u ruveta gelan tetikoşe mafejran paraz u bısaya ve jin dıqaden siyasi leşkeri abori de bun beşeke çalak emjibli azadiya fiziki reber apo tu çare seriyekten kabulnaken. Medyada deste serkirina vina hat protesto kirin navçıya Merdin medyada deste serkirina şaredariya Merdin eli u xalfetiye bömeşa meşalaya hat şermezar kirin. Girsiya ku jinavenda bajer hatta bçariyana navendi meşiyan nıvır mitinge kirin. Parlamenteriden parti George Aslan
Hevşaredara Merdinê Devrim Demir revberende PP û Dem Partiye Bajer û Navçiyan û gel tevlîmeş û mîtingê bûn. Di mîtingê de Jorge Aslan Axivî û Diyarbekir ku desteserkirina vîna gel ji ber bêtahmûliya dewlemendiyên çanda gelê Kurd e. Aslan Balkişan sertêçdar ser rêber apojî û got eger dixwazin aştî bê vî welatî divê demil dest deriyên îmraliyê bivekirin. Pêdîviya vî welatî bi aştiyê heye û qasî aştiyê jî li îmraliyê ye. Piştre hevşaredara Merdinê Devrim Demir axaftinê kir. Demir da axaftina xwe de wiha got gelê me dibêje hûn nikarin vîna me desteser bikin. Divê baş bizanin ku ev gel wê ticarî polîtîkaya riziyayî ya qayûman qebûl neke. Em bank li desthilatdariyê dikin ku dev ji van lîstikên qirêj berdin destên xwe yên qirêj ji ser vîna gel bikişînin. Çalakî bi werskira duruşmeyan bidawî bû. Li İstanbulê zarokeke hate girtin, zarokeke 15 salî ne ve di 12 mijdarê de bi hinceta tevlî çalakên protestokirina qayûman bûye li Küçükçekmeceya İstanbulê hate binçavkirin. Piştî karûbarên li emniyetê ne ye şevê din sevkî dozgeriyê hate kirin. Dozgeriyê jî piştî îfadeyê bi daxwaza girtinê sevkî dadgeriyê cezê sulhê kir. Dadgerî bi îddiaya propagandaya rêxistinê biryara girtinê da piştî biryarê zarok ne veşandin girtîgeha zarokan û ciwanan a Meletiyê. Keneke Seyit Rıza û hevalên wî bi bîr anî konser ve bera keneke bi daxuyaneke pêşengên berxwedana serhildana Dêrsimê Seyit Rıza û hevalên wî bi bîr anî. Bu borên godarên hêja daxuyanî wiha berdewam dike. Em di kesêtiya Pîr Seyit Rıza û hevalên wî de hemû cangoriyên serhildanê bi rêz û hurmet bi bîr tînin û hişmendiya qirkirinê şermezar dikin. Bi hezaran keç, xurt, jên, kal û pîr bi gule singoyan bombebaran û gazên kîmyayî hatin qetilkirin. Ava çemê Monzûrê bi xwîna cangoriyan sorbû û herîkî. Lê Seyit Rıza û hevriyên wî li gel xelkê Dêrsimê li hember û hovîtiya dagirkeran serî netewandin. Komkujiya Dêrsimê bû sedema êş û hêrseke mezin di dilê gelê Kurd e û heta roja îro jî her berdewam e. Di daxuyanî de tê gotin ku komkujiya Dêrsimê dijminariya Dewleta Tirk a li dijî gelê Kurd eşkere derxistolê û wiha dewam dike. Bêguman têkoşîna azadiya Kurdistanê bi pêşvebirina hişmendiya azadiyê bi têkbirina hişmendiya qirker û metînger û bi rizgarkirina gelê Kurdistanê ve erka dîrokî bi cih tîne ji berpirsiyaran hesab bipirse. Em dubare soz didin ku em ê bigihîjin ve armançe û li hemberî bîranîn û têkoşîna beromet ya Seyit Rızayan bi rêz û hurmet bibîrtînin. Li Wanê di 10 mehan de 10 jinan bi awayekê guman jiyana xwe ji destan. Komîleya jinan a Starê û tevgera jinên azad tê jaya Wanê bi nêzik bûra 25 mijdarê rapora xwe ya salane ya tundiya li ser jinê eşkere kirin. Jinên ji rêveberiya Komîleyê û jinên tê jayê beşdarî daxuyanê çepemeniya li avahiya Komîleyê bûn. Seroka Komîleyê Zeynep Demir metna daxuyaniyê xwend. Zeynep Demir di destpêkê de balkişan ser dîroka 25 mijdarî û wiha got. Li gurî çeteleya meya sala 2022 û 2023 17 jinan bi awayekê guman jiyana xwe ji destan. Di sala 2024 de jî di nava 10 mehan de jî 10 jinan bi guman jiyana xwe ji destan, 2 jin hatin qetilkirin û pitikek jî hate kuştin. Faîlên mirinên bi guman tu carî eşkere nabin. Di sala 2024 de 61 jinan serli Komîleya me dan. 20 kes di temenê 18-25 de bûn. 16 kes di temenê 25 û 45 de bûn. Jin bi tundiya derûnî, fîzîkî, aborî û dijîtal re rûbirû dimîne. Em dibêjin tundî polîtîke û em ê dijî tundiyê têkoşîna xwe bi rêxistinî bidomînin. Daxuyanî bi duruşmaya jin jiyan azadî bidawî bû. Li Meletiyê bi pileya 4.9 ert hejî. Serokatiya Rêveberiya Kereset û Rewşên Lêzgîn Afad ragihand ku îro di danê sibehê saet 10:46 de li navçeya Wêranşar a Meletiyê bi pileya 4.9 erdheş çêbû. Hat gotin ku erdheş 7 kilometre dibin erdê de rodaye. Li gel Meletiyê bajarên derdorê jî hejyan e.
Belə qodan cəmən üçün sadə peşkeş girin, bu qodar ki, nəvəs bas ana xatirə edən baş.